Xwendekarên hêja û delal, îro em dîsa bi hev re ne, waneyeke nû û agahiyên nû. Em hîna di beşê xwe yê sêyemîn de bûn, lê em giyane waneya çara, avên diherikin, em hîna di avê de ne. Li vê dekê beriya niha me avê ê ser wê erdê nas kir, me qasiyê wan nas kirin, me em bêjin bi çi teşeyî dihat naskirin, li oqyanos wek derya jî me nas kir, me beşê wan nas kir, me navê wan nas kir û berê wan. Niha em ê bên avên ê diherikin ser wê erdê û ê bin erdê. Dema ana gibaran tê. Temam, dema ku gibaran tê ev rûyê erdê yê. Temam, ew barana li tê. Li vê dekê hin jê wek em bêjin beşek jê li ser rûyê erda me dibîne û beşin jê jî li binya dadikeve bin erdê di riya em bêjin zemîna gava zemînik sist be û bêjin bi çavik be ew av dikeve dadikeve bin erdê em jê dibêjin ava bin erd û a li ser erdê dibînin em dibêjin ava ser erd. Temam em ana ava a diherikin em bêjin cureya wê sereke ê ava diherikin em bên a sereke çem. Li vê dekê çem ew avên ê li ser rûyê erdê diherike li vê dekê em ê nas bikin çem ji ku de derdikeve. Li vê de çem Heme çem ji cihekî bilind derdikeve li ser em bêjin vê dekê ana em bên wek piranî ji çiya ji deverekê bilind wê derdikeve ber bi cihekî nizm ve diherike ber bi cihekî nizm ve wê biherike li vê dekê û di çalekê mezin û kûr de Dadikeve, dirije. Temam, me got ji cihekî bilind derdikeve, ber bi cihekî nizm ve diherike û li kwêdekê dirije dawiya wê li komeke av yên mezin tê rijandin, em jê dibêjin çem. Temam, me got ji cihekî bilind derdikeve, ber bi cihekî nizm ve diherike û li kwêdekê em bêjin dirije li çalekê yan komekê a avê yan mezin. Temam, Cihê ku av jê derdikeve li vê dekê. Me got cihekî bilind derdikevine, em jê re dibêjin çi? Em jê re dibêjin serkanî. Temam? Cihê ku çem jê derdikeve ya jê jî dirije, em jê re dibêjin serkanî. De cihê çem jê dirije bi dawî dibe, em jê re dibêjin çi? Rêj rêjgeh, rêjgehên çem. Temam? Rêjgehên çem. Me got cihê jê derdikeve serkaniyê, cihê lê dirije, em jê re dibêjin çem. Rêjgehên çema. Tema ew şaxên gişçem derdikevin jî em jê dibêjin rûber. Li vê dekê ev şaxên gişçem derdikevin em jê dibêjin rûbar wek rûbarê çemê Feratê. Tema wek em bêjin xabû rûberek ji rûberê çemê Feratê ne. Temam ana me nas kir çem çi ye. Beşên çem li vê dekê sê beşê çem cem me hene. Korta çem, newal, landik. Li vê de em ê bên destpêkê korta çem. Çi ye korta çem? Ana em ê bên korta çem bên xuyakirin xweşikayî. Li vê dekê korta Çem ji hemû hêman û pêkhateyên û beşên çem pêk tê. Ji herêmên ku hêman û beşê çem pêk tê, Serkanî, Cob, Rûbar, Newal, Deşt ji heme pêk tê. Li vê dekê ev em bêjin heme beşê çem di hundirê xwe de digire. Temam? Ev em bêjin serê kaniyê. Cê dawiya dirje herkîna wê heme li vê dekê di kwê dekê ne li korta çem em bêjin tê de dihewîne. Temam wek korta çemê Rhein li Ewropa a Amazon li Amerîka Başûr. Temam li vê dekê me nas kir naxwe li vê de ev a çi bû korta çem bû. Em herin a dîtir newal. Newal çi ye? Ew korta em bêjin li vê dekê newal çi ye? Ew koncala goçim bi awayekî dirêj ji serê kaniyê heta em bêjin dawiyayê tê dirije. Temam? Li vê dekê em ê bi reş çîk bikin newal. Ew koncal yan kortika goge av ji bi awayekî dirêj dibe ji serê kaniyê dest pê dike heta em bêjin kwêdekê rêjgeha çem bi dawî dibe û newal ji çi pêk tê? Ji landik û ji pêlpilka a çem jî û deştê çem pêk tê. Temam? Me got newal naxwe çi ye? Ew koncala goge çem bi awayekî dirêj ji serê kaniyê heta serkaniya xwe heta rêjgeha çem bi dawî dibe û ji çi pêk tê newal? Ji landikê û pelpelûkê. û deşta çem jî pêk tê wek newala a Bereda li Sûriyeyê û newala çemê Ganj li Hindistanê. Temam? Me got korta çem me nas kir, me newal jî nas kir, ana em bên landik. Landik ew beşê ji rûyê avê ji rûyê avê û jêr ve pêk tê. Ji rûyê avê û pêk jêr ve. Pêk tê. Temam? Ew, em bêjin av heye, ew binya avê, temam? Ew cê avê, ew em jê re dibêjin landika çem, temam? Asta ava a landikê li gorî demsalê tê guhertin, temam? Ana me hêdî hêdî nas bikin li asta ava a landikê li gorî me got a demsalan jî tê guhertin, temam? Me naxwe çem nas kir, me beşê çem jî nas kir bê çi ne. Li vê dekê ana pergala herkîna çema jî em ê nas bikin. Ev guhertin dema gava ke em bêjin çawa herkînaye, dema kengî bilind dibe asta çem û kengî nizm dibe, ev pergal jî bi çi bandorê ya bi çi girêdayî ye bi barana bi barîna baranê û bi helandina berfê. Ev çem jî li gorî em bêjin vê barana barînê û li gorî helîna berfê dabeşî çar beşa dibe, çemên xwedî herkîna wa bi rêk û pêk in, Çemên ku havînî bilind dibin û çemên ku zivistanî bilind dibin, çemên ku biharî bilind dibin. Ana em bên destpêkê çemên xwedî herkîna wan bi rêk û pêk bin. Em bêjin ev çem çawa ne asta va çema ava wê em bêjin bilindibûna wê di her çar çalê salê nêzî hev in. Temam? Di her çar werza nêzî hev in asta wê bilindibûna wê nêzî hev in. Wek çemê Kongo li Efrîqyayê. Temam? Wek çemê Kongo li Efrîqyayê. A bi rêk û pêk. Çemê guherkînayê bi rêk û pêk e me got di her çar werzê salê asta bilindbûna wê avê nêzî hev in. Temam? Çemên ku gihavînî bilind dibin. Ana em bên gava ge çemên ku asta avayê bilind dibin li herêmê ku gibarana wê dihavînî dibin. Weke ana em li hindê. Çemê Gang di kengî dibilind dibe asta ava wê li Kwêdekê li dihavînî dibilind. Çima? Ji ber ku avayê piraniya barana wê di werzê havînî de em baran tê li vê dekê herkîna ava wê kengî bilind dibe dihavînî tê. Temam wek me got çemê Ganc li hindê. Heremên sar. Ana li heremê sar jî ne me got qeşa yan gava giber di havînî de dihilin wek Rûsyayê li vê dekê gava dibe werzê havînî de ew qeşa dihile ew berf tê hilandin di havînî de çi dibe li vê dekê asta avê bilind dibe wek çemê Lînayê li Rûsyayê. Temam wek çemê Lîna li Rûsyayê li vê dekê di herêm hebûn a havînî de. Me got li herêmê gerim dema ku barana wa di havînî de tê asta avê di havînî de bilind dibin wek çemê Ganj li vê dekê li Lîna di herêmê sar jî dema ku ge dibe havînî li vê dekê ew baran ew helîna berfê ew qeşayê dihile li vê de çil biceme di havînî de baran bilind dibe. Temam. Em herin çemî ku zivistanê, çemên ku gi zivistanê ava wê bilind dibin. Temam ew çemên gava gi di werzê zivistanê de ava wê bilind dibe bi sedema barana barînê re li vê dekê ev ast herî bilind dibe wek çemê a em bêjin El Kebîr Şemalî li Sûriyeyê. Temam li vê dekê zivistanê bi sedema baranê de asta wê bilind dibe. Temam em herin a çara çemên ku biharî bilind dibin li vê dekê di werzê biharî ana di herêmna de em bêjin herêmên çiyayî ew çiyayên gi berf li cora wa çiyayan e di werza biharî de ew berfgava tê hilandin ew ew av di rikwê dekê vê dekê ana ev serê çem e temam ev çiyayê ew berfa li jorayê vê de ev çem e temam ew berfa gidihile dikeve kwê dekê dirji kwê dekê tê çem li vê dekê asta bilindbûna asta ava wê bilind dibe temam wek çemê Dicle û Furat li Kurdistanê temam wek çemê em bêjin Dicle û Feratê li Kurdistanê. Temam vê de me nas kir herkîna pergala çeman jî çemên koge bi herkînayê bi rêk û pêk e, gi havînî bilind dibe, gi zivistanî bilind dibe, gi biharî jî bilind dibe. Temam, ana li vê de me nas kir. Li vê dekê teşeyên rûerdê ew ku ê go gi bi sedema çeman pêk hatine. Li vê dekê çem gava gi bi kar tê, li vê dekê xapirandinê cem çê dike, veguhestinê çê dike, veguhestina lêmişta ji deverekî tê deverekî ji xwarinê jî çê dike. Li cem e ev em bêjin girêdayî çî girêdayî leza a em bêjin lezbûna çem dema ku ge çem bilez gibê biherike vê de cem e çi dike em bêjin xapirandin çê dibe temam veguhestin jî veguhestina lêmişta ji derekî heta derekî û çi jî ew cureyên kevira ew cureyê kevira gava ew çemê tê diherike herêma tê diherike Ew kevirê wê em bêjin xwe digire yan xwe nagire. Temam li gorî em bêjin van kargeha jî. Dabeş bûye rû erda me hin bi sedema ji xwarina çeman jî û hin jî bi sedema veguhestin û komkirina lêmiştan. Ji sedema vexwarina a çeman ceme sê diyarde çêbûne, newalê çema û sûlav û anîşkên çema. Temam, yên dîtir a bi sedema veguhestin û komkirina lêmiştan jî ceme sê diyarde çêbûne, deştên çema û dêlta û geliyên ê golên beravan. Temam, ceme me got sê çêbûne, deştê çema, dêlta û golên berava. Ev teşeyên êr û erdê bi sedema çeman hatine çêkirin. Temam. Li vê dekê avên diherikin weke em bêjin bi giştî me nas kir bê çi ne me cem xwe qiyanos nas kir, derya nas kir, gol, me çem nas kir. Em bên avên bin erd. Ana di dema pêşî de destpêkê destpêka waneyê me got gava gi dema gi baran hat yan Berf hiliya li vê dekê çi dibe? Av jê beşik jê li ser rûyê erdê dibîne. Tamam. Li cê gava ev zemîna sist dibe, bi çavik be, av di hundirê derbas dibe û weke em bêjin li hemberî qatekê nederbaskirî tê, li cem me çi çê dibe? Li cem me ava bin erd çê dibe. Tamam. Ev li vê dekê ava bin erd. Ava bin erd li cem me çêbû. Tamam? Li vê dekê kevirên koge avê derbas dikin, li vê dekê me got ne, me got a kevirên hene bi çavikin sistin derbas dikin avê, ew em ji war dibêjin çi? Qata derbaskirî. Tamam? Û kevirên ana ev ê li vê dekê me got digê qatek nederbaskirî ev kevirna ma dihêlin nida kevijor, li vê de em jê dibêjin qata a nederbaskirî. Tamam? Asta bilindbûna vê avê em jê dibêjin çi? Ev ast, ev asta vê bilindbûnê em jê dibêjin asta ava bilind. Tamam? Ev asta han em jê dibêjin asta ava bilind. Tamam? Li vê dekê naxwe me nas kir ava bin erd çi ye? Ana awayê derketina ava bin erd. Çawa ava bin erd derdikeve? Li vê dekê li cem me ava bin erd bi di awayî derdikeve xweber û bi alîkariya mirovan. Ava xweber û bi alîkariya mirovan re. Li vê dekê a xweber wek kanî û a ne xweber yanî a mirov bi alîkariya mirova wek bîra. Em ê bên kanî. Li vê dekê kanî. Kanî çi ye? Ew avên bin erd ê kon wek em bêjin xweber ji xwe derdikevin li jora li ser rûyê zemînê derdikevin em jê re dibêjin çi? Kanî. Ev sedemên xwebirbûna a avê jî a derketina avê hene. Ew sedem hene ana li vê dekê li gorî wa jî cûreyê ê kaniya li cem me çêbûne. Temam me got a kanî çi ye? Ew ava bin erdê ge em bêjin xweber derdikeve ser rûyê zemînê ne bi alîkariya tişkî re. Li gorî sedema xweberbûnê jî cûreyê kaniya li cem me çêbûye. Kaniyên geliyan çêbûne, kaniyê derzan û kaniyên voklozî jî cem me çêbûne. Ana em ê yek bi yek bi hev re şîrove bikin, mê nas bikin bê çawa yî. Destpêkê em bên kaniyên geliyan. Ev kanî li ku de çêdibin? Li herêmên ê em bêjin li geliya çêdibin. Navê ji ber kaniyê geliyan. Dema ku ava geliyan li vê dekê ana ev bala xwe bidênê li vê dekê gelî ye. Tamam? Ev ava bin erde. Ev ava bin erde. Dema goge çem newal vê dekê xwe kwîr dike, çem newal xwe kwîr dike û digihêje asta ava bin erd li vê dekê ew av ew ava bin erd çi dibe xwe ber derdikeve li ceme derdikeve çi dibe li ceme kaniyên ê em bêjin kaniyên geliyan çê dibe wek ev kanî derdikevin û ji asta em bêjin a me got ji geliya nizimtir e. Vê dena xwe me got geliyên kaniyên geliyan çawa ne li geliya çê dibin. Dema goge ev çemnewal xwe kwîr dike ji asta ava bin erd nizimtir dibe li vê dekê ceme çi çê dibe ew av derdikeve û kaniyên ê geliyan jî çê dibin. Tamam? Em herin a dîtir kaniyên derza. Li vê dekê dema ku bi derzik di erdê de çê dibe. Tamam? Ev ders çê bû. Li cem me du qat çê dibin ne? Li vê dekê du lêv çê dibin. Lêva jor heye û lêva a jêr heye ne? Ev jî ana em bêjin ev av ava bin erde. A. Ev av bin erd e. Dibê dema ku ev lêva jêr dadikeve, dadikeve bin asta ava deryayan. Ji asta ava a bin erd bêtir dadikeve li cem e çi çê dibe? Ev daket ji asta vê nizimtir bû cem e. Kanî derketin em dibêjin kaniyên derza. Tamam? Wek kaniya Xap. Em bên herin a kaniyan ê Voklozî. Ev kanî li ku de çêdibin? Li herêmê em bêjin piranî kevirên wê kilsî ne. Li herêmên kevirên wê kilsî çêdibin ev kanî ji ber çi me got kils kevirek bi çavike nermoke ne ev cureyê kevira me standibû me got kils kevireke nermoke bi çavike bi berdîne ye di hundirê wê de ana dema me got di herêmê bêjin piraniya kevirê wên kils e dema got gibaran tê yan di berf tê helandin li vê dekê ev av em bêjin ev kevir kilsî ne di hundirê wa de di nava wa de ko çi dibe av li cem e kom dibe ava bin erd cem e çê dibe di hêdî hêdî wek em bêjin bi demê re ev kevirê han dihilin mane me got kilsî û kilsî di avê dihile tamam hêdî hêdî dihile li cem me çi çê dibe ew ava bin erd derdikeve û dibe kaniyek Voklozî, temam wek kaniya a Simoqyayê. Li vê de naxwe me nas kir kanî çi ne, me cureyê kaniyê xwe jî da xuyanîkirin, dibin sê cure kaniyên geliyan ê derza û ê voklozî. Ana em herin wek em bêjin beşa dawî ji avên bin erd bîr. Her kes me em bîr zanin bê çi ye. Ew koncala ku mirov em bêjin dikole avê jê derdixe ava bin erd jê derdikeve me hema jî bîr dîtiye û piranî jî li malê me li vê de rojava jî bîrê me hene. Bîrên hene û bîr jî dibin di beş. Bîrên esayî jî hene cem me û bîrên irtiwazî me heme bîrê esayî dîtine. Ana em ê nas bikin bîrê irtiwazî çi ne. Li vê dekê bîrê irtiwazî dibê dema ku gi ava bin erd. Li vê dekê ceme ev ava bin erd. Ev in qatê erdê ne. Li vê dekê dimê dema ku av ava bin erd di navbera du qatê nederbaskirî ne. Li vê dekê ev qat nederbaskirî ye û ev qat nederbaskirî nahêle ne derkeve jor û ne derkeve jêr. Ew qat her du nahêle ne derkeve jor li vê dekê asê mayî. Divê dema ku mirov tê li vê dekê tê kolan, dikole. Tamam? Ew av çi dibije? Ew av ji ber xwe derdikeve. Tamam? Li vê dekê ana bala xwe bidênê. Ev jî heme av e, ava bin erd e. Ew ava gava gi derdikeve li vê dekê li cem e. Ji asta ava bin erd bilindtir e jî û ji wek em bêjin jî ji rûyê erdê jî ji rûyê zemînê jî bilindtir e. Temam li cem e bîra irtiwazî çêdibe. Ev bîra irtiwazî nexwe me nas kir çi ye? Li vê dekê dema ku gi spar wek em bêjin himberî di qata tên, qatê ne derbaskirî nahêl ne derkeve jor ne derkeve jêr. Li vê de mirov tê gi koncalekê çêke, qûnekê çêke li vê de dikole. Çi derdikeve ew av ji ber xwe derdikeve. Asta avê a bîra irtiwazî ji asta ava bin erd bilindtir e jî û em bêjin ji rûyê zemînê jî bilindtir e. Tamam? Vê de me nas kirina xwe bîr çi ne, cureyê bîra jî çi ne, ana çi em sûdê ji ava bin erd digirin. Li vê dekê sûdê em jê digirin sûdeyên gelekî mezin e. Ana bê av jiyan nabe. Em hemû tiştî vî dizanin jiyana ji ber jiyana zindîwara hemû girêdayî avê ye. Çi şînatî be, çi lawir be, çi mirov be. Tamam? Li vê dekê em sûdeyê ji avê digirin. Ji em bêjin ji hêla avdana, ji hêla vexwarinê re, ji pêşesaziyê re, ji veguhestinê jî re. Em dibêjin li vê dekê av jî tên, curê hinek av jî hene. Ji çi re em bêjin dermankirina hin nexweşiyên laş wek em bêjin romatîzm jî. Ji ber vê yekê divê ku em vê ava bin erd em biparêzin. Divê em biparêzin ji çi ji qirêjiyê re wek em bêjin ji bikaranîna birêkûpêk divê em bê gava tu xeş bike vê avê te wek bêjî sînorekî te deyne. Tu nas bike hin dî hene, mirovin dî hene, herêmin dî hene, dewletin dî hene bê av in yan jî ava wa kêm in hin cî hene pêwîstiya wa bi avê hene. Divê ku gava ku te xeşkirina xwe, gava ku tu çêkî bi sînor be, bi rêkî pêkbûn be. Lê li vê dekê gava ku bê sînor be wek em bêjin em ê himberî metirsiyekê mezin çêbibin, metirsîna em bêjin kêmbûna avê. Li vê dekê jî av gava çawa tê avê tê çawa biparêze. Dema ana gava ku te avahiyekê tilêke li vê de tê avê tê ji xwe bikişînin e. Li vê dekê cê komkirina avê cê girta av çêkir ew boriyên em bêjin boriyê ê kêzana divê gidûrî em bêjin boriyê ê avê be. Tamam ew boriyê tê kêzana dûrî. Boriyê tê ava vexwarinê be. Tamam? Li vê dekê qirêjbûna gemara amey a rojane a gava em davêjin. Li vê dekê jî bandoriyayê ser ava bin erd heye. Ew pêşesazî gava dema qirê gemara xwe jî davêjin li vê dekê jî çi ye? Bandorayê ser avê heye. Ji be divê gi mirov li vê dekê pêwist e kareke erkekî ser her kesî ser mirovekî ge parastina vê avê bike. Temam hişyariyekî bawayekî hişyar jî li vê dekê cem e gava dema gi di dermanê kîmyawî jî em bi kar tînin li ser şînatiya divê vê dekê jî sînorek jêr hebe bi awayekî hişyar birêkî pokbûnekê jî ge te çêbike. Temam Li vê dekê em me nas kir naxwe avên diherikin û avên bin erd me nas kir me cûreyê wa jî nas kir em giyan dawiya waneya xwe ana ez we bi hev re mê pirsên nirxandinê çareser bikin li ser rûpela 106 vekin ana li vê dekê pirsên nirxandinê pirsa yekem cûreyên rûerdê yên bi sedema çeman çêbûne vebêje va ana di di do hene bi sedema ji xwarina çeman wek newal, newalê çeman, sûlav, anîşkê çeman jî û bi sedema veguhestin û komkirina lêmiştan jî li cem e deştên çeman, dêlta û golên peravan re. Ev a yekê ye. A di dua sedemên va diyardeyên rave bike. Çemê Kongo ji çemên bi rêk û pêk in. Çima? Ana li vê dekê me got ji ber ku çemê ê xwedî herkîna wa bi rêk û pêk in, di her çar werzê salê herkîna wa asta ava wa çi ye nêzî hev in. Temam çêbûna golên li rex çeman. Çima? Li vê de dibê dema gi her du aliyên çem digihêjin hev, her du anîşkê wên gol ceme golê çema yan golê rexê çema çêdikin. Temam? Ana a dawî divê li gorî te divê em çawa ava bin erd bi kar bînin. Me ana me dîsa got di dawiyê de me got divê parastina ava bin erd tu bi kar bînin. Dema gava git xerç bike tu di aliyê pêşesazîkê de tu parastina wê bike. Ev li gorî te ye. Tamam em vê de em giyan dawiya waneya xwe em giyan dawiya pirsa nirxandinê û xêr û xweşiyê dibînin.